Bi boneya duwazdemîn salvegera fermana ku li ser xelkê Şengalê pêk hat, şervanên Yekîneyên Berxwedana Şengalê, YPŞ'ê û hem jî li aliyekî din ji Yekîneyên Jinên Şengalê, YCŞ'ê, axivî û soza xwe ji bo keda şehîdên fermanê dubare kirin. Şervanên YPŞ'ê Arif Şervan destnîşan kir ku armanca fermanê tunekirina civaka Êzîdî bû. Her wiha Evîn Goyî ku ew bi xwe jî niha şervaneke YJŞ'ê ye diyar kir ku yên ku bi xwîna xwe gelê xwe parastin şervanên Apoyî bûn. Sebeba reîsîya Şingalê dayîn ji ber miletê me bû. Miletê me tune bikin. Ê dîsa çanda xwe parastî, kulturê xwe parastî miletê me Êzdî bû. Çûn wet hene li dewleta re derketin, çûna Kurdistan, kampana, heta niha venegeriyana. Yanî heta heta ji wan werê jî nahêl miletê me Şingal de cihê xwe bigirê dîsa. Ji ber fermana bi ser miletê me de hatî, ev xelkê me Rojava hat, gerîla hatin, YPG'ê hatin, heke misada miletê me bikin. Belkî ku sanekê rastî fermanekî pir bi zehmet bû. Belkî wisanekê fermana 74an bû ku serê miletê Êzidî rabûyî. Her wisanekê dîsa jî yanî yê ku di fermanê de bi gelê me Êzidî re hatîn, bi gelê me Êzidî ve rizgar kirîn, bi xwîna xwe ber vê axê de dayîn. Ew jî her wisa di şexsê wan hevala de em dubare sozê xwe di kesayetê wan de nû dikin wekî ku heval Berfîn.